Endamekî Encûmena Xwecihî li Efrînê dibêje Erebên hawirde yên li Efrînê ne dî malan vala dikin yanî derdikevin lê grûpên çekdar li şûna wan dikevine wan malên Kurdan û dagîr dikin. Endamê Encûmena Xwecihî ya Efrînê Azad Osman jî ji Rûdawê re got, Li gorî amarên herî nû heta niha 71,000 Kurd vegeriyane Efrînê. Wergirtina pereyan ji koçberên Efrînî jî berdewam e. Azad Osman dibêje, Hinek grûp hene pereyan wernagirin, lê hinek jî hene pereyan ji xelkê distînin. Lê grûpa Emşatan pereyekî gelekî zêde ji xelkê dixwaze û niha ji her malbateke ku bixwaze vegere daxwaza 1500 dolaran dike. Vegera koçberên Efrînê ji bo gund û bajarokên xwe berdewam dike. Resûl Xelîl xelkê gundê Basûtê ye, ji Rûdawê re got, heta dawiya sala 2024 an 173 malbatên Kurd vegeriyane pênc gundên herêmê. Di derbarê derketina xelkê xerîb de jî ji Efrînê û vegera koçberan, Serokê Xwecihî ya Encûmena Kurdî ENKS'ê Ehmed Hesen hinek zanyarî dane Rûdawê. Gundê Basûtê yê Efrîna Rojavayê Kurdistanê yek ji gundên ku hejmareke mezin a koçberan vegeriyane ser mal û milkê xwe. Resûl Xelîl nişteciyê vî gundî ye. Wî ji Tora Medyayî ya Rûdawê re got ku sih malbatên hawirde ji gund derketine. Xelîl ji Rûdawê re da zanîn jî ku heta dawiya sala 2024 an 75 malbatên koçber vegeriyane gundê Basûtê, 50 malbatên koçber vegeriyane Kurzêlê, 20 malbatên koçber vegeriyane Tirindê, 16 malbatên koçber vegeriyane Basûfanê, 12 malbatên koçber vegeriyane Endarê. Derbarê derketina hawirdeyan û vegera koçberan de Serokê Xwecehiya Encûmena Efrînê ya ENKS'ê hin zanyarî ji Rûdawê re eşkere kirin. Herêma Efrînê ev xelkê di Ereb, malbetên Ereb û bi jimarek gelekî zêde vedigerin ser mal û milkê xwe, cîwarê xwe, çi li Şamê bê, çi li Helebê bê, çi Hema bê, çi Humus bê. Û xelkê me yê Efrînê jî ew jî bi hejmarek zêde vedigerin ser mal û milkê xwe, cîwarê xwe. Lê mixabin hinek estengî li pîşa xelkê me Efrînê tên dîtin. Yek ji wan estengiyan ku ê ku vedigerin hinek gunda ku malê wan teslîmî wan nakin ille ku piştî 2000 ya 3000 dolar bidin wan. Û astengiya dudiyê jî ev xortên me ku vedigerin hinek tên girtin ji bo dibêjin ino we kar bi rêveberiya xweser re kirî ew jî dibê ciyê wek dibê mesela îbtîzaza malî û pera. Em bi hêvî ne ku ji deselata ku îro li Şamê hukum dike çavdêriyê li rewşa Efrînê bike û ev astengiyê pêşa gelê Efrînê nemînin û her kesek vegere Ciwarê xwe, ser mal û milkê xwe em bi hêvî ne, carek di em bi hêvî ne xelkê me giş vegerin malêd xwe û ser mal û milkêd xwe. Li gorî çavkaniyên ku ji herêma Efrînê ji Rûdawê re axivîne, malbatên hawirde rojane ji herêma Efrînê derdikevin. Li gorî heman çavkaniyan, piraniya hawirdeyên ku derdikevin Ji gundewarên Şamê ne. Hisên Umer, Rûdaw. Kawa Nûrî Muhammed ku bi xwe ji gundê Pêndir e, gundekî Kobanê ye, ji 22 yê meha dehan 2024 an ve wenda bûye. Heta niha ne diyar e çi hatiye serê wî. Kes û karên wî dibêjin ew li mal bûye, karê malê dikiriye û pêwendiya wî ne bi siyasetê re hebûye ne jî bi partiya re hebûye. Cara dawî li Kobanî hatiye dîtin, çûye cem hevalekî xwe û motorê xwe danîbûye cem wî hevalî û jê re gotiye ku ew ê biçe Dêrikê cem xizmekî xwe. Ji wê demê ve kesek tiştekî li ser nizane. Birayê wî Serhildan Muhammed ji Rûdawê re got, Birayê wî yê ku wenda bûye, nexweşiyeke derûnî jî pê re hebûye. Mihemed Elî, Ez li Dêrikê kar dikim, karî blok dikim. Elesas birayê min bata cem min tarîxê bîstî meha deha 2024 hatiye matorê xwe li Kobanê danî û heta niha jî mefqûd e teqrîben sê çar hîv bûn. Em gelekî jî li pê geriyan û me navî wî neşirand ser sefhata û em cem esayîşê jî lê geriyan me belax jî ser navê wî danî û me li Meclis Eskerî Kobanî jî me nihêrî û me li hepsa jî nihêrî me cem esayîşê nihêrî heta niha ti xeberî wî nîne em nizan kova çûye. Navî xwe Kawa Mihemed Elî ye, mawelîdê 1997 e, tarîxê hunda bûyî bîstî meha deha 2024 e. Ew jî piçekî muanatê xwe ji nisaxî esebî piçekî serî wî wexta gelekî aciz dibe hebê olanzebîn dixwe eyar pênc û sîtralon eyar 25. Ew jî netîcê berê zû de hadisek çêkiribû pê matorê serê wî piçkî aciz dibe wexta acizî çêdibe hinekî yanî esebê xwe çêdibe.